Kurdine marîne em pêşmergê azatîne berê merbayê kur em ne sax in ne mirîne. Erê keçem. Çend zarokê te hene? Û ez bêjim. Elhamdülillah valla min deh zarok hene. Du çar pênc in pêş. Çar in yan pênc in? Ew zarokê me ne va dibin. Hem kurikê me çar kes şeş kes kê me hene ew jî ne li va dana. Ev dem û hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja bi xelekeke nû ji bernameya Hilma Axê îro em mîvanê we ne. Temaşevanên hêja wek ekîba Hilma Axê vê carê jî me berê xwe da bajarokê Robarya. Bajarokê Robarya nêzî 12 kîlometr dûrê Dêrika kantona Cezîrê ye. Temaşevanên hêja îro jî di xeleka me de em ê mîvanê vî gundî bin. Em ê jiyana welatiyan di nava vî bajarokî de, di bajarokê Robarya de bi çi rengî derbas dibe, îro bi hevtu re em ê nas bikin. Belê temaşevanên hêja niha jî gera me di bajarokê Robarya de dest pê kir û em li gel xaltiya Sebah in. Merheba ji te re xaltî. Elo sela ser çavan. Sabî. Tu çawa yî halê te çi ye? Sax bî rehmet li dêwa te ez baş im hemdullah hûn baş bin hûn jî bi xêr hatîn ser sera ser çava qenata Jin TV. Sax bî hûn her hebin ji xwe em kêfxweş in îro em mîvanê we ne. Em jî keyfxweş in bi we ser çava. Sax bî temenê te emrê te çiqas ê? Emrê min giha şêstê. Her hebî û emir dirêj be. Sax bî rebî emrê we jî dirêj bî înşellah. Tu bi xwe ji Robaryayê yan tu piştre hatiye vir? Mala bavê min Mirca bû, Satma Robarya 26 sal. Erê 26 sal bûne tu hatiye vî gundî. A. Jiyana te li Merca çawa bû? Piştî tu hatî vê derkê çawa bû? Li wê derkê we çi kar dikir û tu hatî vê derkê karê ku we dikirî tinêk ji me re qalê bikî. Ê wela hinga li Merca em ser xwe bûn, me hemû şixul dikir. Em çûne çolê piştiyê solhê, çisê giyê. Weke gundê me berrî jî bû. Solha wê û giyayê wê ew zehmet bû. Me ji çolê dûr tanî me di rahiştiyê de. Me serê bana me herî çêdikir me hê dûtin me ban dûtin. Em wek jin em wek werşekî bûn hemû keçikê gund. Her roj çûna malekî me banê wa dût. Zilam nav me de nebû. Erê xwedê ez ser kevçî bûm hevalê min di dosê em ser kevçî yê dî herî ji me re tanî. Hevdu re dibûn alîkar. A me hemûçika tev de çêdikir. Em çend mal cîranê hev me arî hev dikir. Piştî wê tu çawa hatî vir we çawa hevdu nas kir? Xwedê xweha zilamê min dişa ji mira min a me hevdu nas kir nesîb çê bû. Çend zarokê te hene? Sê zarok çar zarokê min hene sê keçik û kurikek. Xwedê ji te re bihêle. Sax bî Xwedê miradê te Piştî tu hatî vê derkê we çi kar dikir? Heta niha jî hûn çi karî dikin? Debara xwe li ser çi dikin? Xwedê hingaz hatîm tiştek nebû feqîr bûn gelekî jî. Vê taliyê me çêleke kirî çêlekî me bûn di do. Heta fedrekî ez vî cê kabokê min têşan her du keçik çûn medresê her sêk jî. Îdî min nikarî me çêlek firot Xwedê niha tiştek nîne. Di mirîşk û dîkek he û hew tiştek nîne. Debara jiyana we li ser çi dibe? Ê Xwedê zilamê min necar a. A diçê şoxil debara me ser welê ya. Mane erd jî dibîne çawa ne, tovê pênçûala ye. Îsal tiştek nebû lê par baş bû. Mûsim par baş bû elhemdullah. Erê Xwedê debara me ser Miletê li gund jiyan dike piranî çi karî dikin, debara xwe bi çi dikin? Xwedê hinek erdê wa hene, axleb pez hene. Pez jî hene û çin ji xwe re şixula jî çiyeka kar destê wa de hebê jî ser karê xwe. Yê muwezif bê, yê imal bê, yê necar bê çi ser karê xwe. Ev li gund. Ji xwe piştî ku gundê we Rûbarya hêdî hêdî mezin bû êdî nema wek gund tê naskirin, bûye bajarok. Belê, bajaroka mezin e. 24 gund ser xeta Rûbarya ne. Meclis ser navê Rûbarya ye û beledî jî tê de ye û meclis jî tê de ye û ji xwe ez hevseroka komînê me. Erê, ji xwe komîn jî heye û tu hevseroka komînê. Ez hevseroka komînê me. Komîna we bi navê kê ye? Komîna me navê Şehîd Dêrsim. Şehîd Dêrsim destpêkê şehîdê gundê we ye yan? Ha, ewlî destpêkê şehîdê destpêkê ya, ya ewlî ya. Bi xwe şehîd gund gihane neh şehîda. Ha, yê me bi xwe sê ne. Mala xezûrê min sê şehîdê we hene. Bila serê we sax be. Sax be rehme li dê bavê we. Ji bilî meclisê û şaredariyê dibistan jî li gund heye tune? Belê. Ya li vî alî ce nîzîkî me ya îptîdayî ye û ya wî alî ji sefê şeşê hetayî nehê pişt re çin dêrikê xana serê. Erê du dibistan hene. Dibistan hene. A. Gundên derdorê jî şagirt xwendekar tên kî ya na? A. Yê dêrikê tên axleb. Mamostayê dêrikê tên. Û zarok jî ji gundên derdorê nên bi derê dibistanê? Belê carê dihatin Di eyn niha jî tên. A niha jî tên. Yê Hinêwiyê û yê Girkê Selma têne vê derê. Sefê şeşê heta nihê têne vê dê. A. Û piştî wê jî ji xwe darin Dêrikê temam dikin xwendina xwe. A hinek çin Dêrikê hinek çin Xana Serê. Li Xana Serê dibistana ji amadehî jî heye ya senewî. A senewî heta bekelorya ew ji dihê heta bekelorya û Girkê Selma ew jî ji Şeşê hefta nihê ya. Ji yekê heta nihê ya. Û mamosteyên ku li gund dibistanên gund dewam dikin piranî ji gund in ya na? Belê, piranî ji gund in. Ji rûbar yan e? Bêhtir jin in. Zilam nîn in, hemû jin in. Hûn miletê gund bi taybetî jî jin bi hevdu re çawa ne? Xwedê em baş in bi hev re. Xwedê ne weke berê ya ku em çûn malê cîrana me civa digirt. Wextê me de hingam zarok li gund tê bîra em sihika esra çêdibû ciya min û cîranê me hemû li hev rûniştin heta dibû êvar. Hewqa şixul jî hebû welê civat jî hebû. Heva niha civat nînin. Ne nexweşîk bê ne Xwedê nekirî emeliyatek tiştek te jî bê Xwedê li hev narûnin. Ne weke berê ya. Çima niha civakbûyîn kêm bûye? Xwedê enza her kes kê li mala xwe ne berê welî însan bêhtir hij hev dikir, zikreşî û bexîlî û tiştê welê nebûn. Her malbatekî cîranê hev weke kivletê hev bûn. Xwedê niha jî yê mirca me me hevdû dibînin em digirîn, hingî me hij hev dikir. Xwedê niha ne welê ya. Na wala. Çiqas mal di vî gundî de hene Rûbariya de? 150 mal niha hazir hene. Xwe ku hazir ba teqrîbê du sedî bûn. Piraniya weke tivavek derketine ji derve. 150 ne. Tamam, saeta te xweş be. Te jî xweş ser sera û ser çava em jî xêr hatina we dikin. Ser çava hatin xêr û silav. Sax bî. Saxtir ser çava. Belê temaşevanên hêja niha jî em li gel Yadê Eyş in. Yadê Eyş ku ew jî bi temenê xwe nêzî 80 salî ye ku ew jî 80 sal in jiyan dike. Di vê 80 salî de rastî çi hatiye, çi kar û xebat kiriye û jiyana wê bi çi rengî derbas bû û heta roja îro dewam dike em ê niha ji we nas bikin. Yadê merheba ji te re. Ehla û sehla ser çava Yadê. Saxbî çavnêşin. Tu çawa yî halê te çi ye? Elhemdulillah bi Xwedê kezeb ez ser toxtora me û ez têşêm û hebin û derman carna dibêjim ez ên ha mirime digrîm ez westêm û carna jê ku sist ke ez baş im. Erê bi Xwedê kezeb. Silametî be Xwedê li te rehm bike. Xwedê îmanê bidê te kezeb. Xwedê eva toxtor in û carikna ser xwe ser va cadeka jî digerihim wele. Çi nexweşî bi te re heye? Me'da min ku lo heme serê min ya. Dibêjim ha ev der ha helo pê de ha Dêşê. jê dekevî. Erê welleh. Xwedê ez hebat xwim a hebêm heqas. Ti menfîetê nadê. Fayde li ser nabînî? No. Na welleh. Xwedê çûme Şamê jî feyde neda min. Silametî be Yadê. Xwedê Rabbî birayê te be. Yadê niha ji me re hinekî behsa xwe bike. Tu bi xwe ji vî gundî yan tu ji kê derê yî? Tu çawa hatî vî gundî? Keza ez Dêrikê bûm. Ez Dêrikê ez dama mala bavê me, min di nanê heft salî ya navê bûn hê. Ez dama kuramê xwe ez birime Hacî Metrê. Ez mame li wê dê Xwedê kurkek da min kurkê min ê mezin ji qûn wê dî û deh roj bû Xwedê dayê ez hatime vê dê em cida bûn hatine vê dê. Îca me ji xwe re karê weke te kirî û şixulê vê kir û me. Û çima hatin Rûbar ya? Ê çima em hatin Rûbar ya ji min ba. Kesekî we li vir hebû yan berê? Tiyê min li vir bû. Keza vê ca ji min bav bû got qîma min nayê bila cem me herin. Diya wî nebû, diya wî miribû, jin baba wî bû û jin babayê can bû û bavî îxtiyar bû. Ê vê ca melûm e tu bikê nekê ya jina xwe nede biya me welleh got neçin ez ê jina xwe terk dim bes hûn neçin. Bavê zaroka got na welleh em ê herin. Em ne lazim bila pîreka te û koma kifletê te jî heye bila li cem te bê. Em hatine vê dê vê ca me em çûn me şixulê xelkê dikir me me li wê xelkê diland me şiltê li hêfê xelkê çêdikir me xaniyê xelkê kilst dikir. Min çi şixulê te çi bigota min dihat dikir. Em feqîr bûn tiştek nebû û dinya jî niha lo şehreza bû. Ev ton û maton û serdî û tiştê ev tiştê he nebûn. No. Xwarina me meyîr bû, nîsk bû, danexav bû, savar bû, wele birinc hebû. Û nîskedan bû, nokîn bû, aha me ev çêdikir. Meyîr bû, aha Xwedê me ev çêdikir keza. Me dixwar em pê dihişan. Aha Xwedê halo bû. Çend zarokê te hene? Zarokê min elhemdullah heft kurkê min hebûn yek şehîd ketiye niha şeş elhemdullah sax in û çar keçikê min jî hene min di do da ne don hal cem min in erê wallah. Yê şehîd bûyî Xwedê wî bi rehma xwe şa bike û serê we sax be û yê may jî Xwedê ji te re bihêle. Xwedî îmanê bidê te de got çim de ez piçekî kerim. Min got bila serê we sax be û yê may jî Xwedê ji we re bihêle. Xwedê Rebî birayê te bihêle Xwedê miradê te bike em ne poşman in keza. Ya dê dema hûn hatin vî gundî li vê derê nav vî miletî û yanî ji ber ku xerîb bûn hûn bi hevdu re çawa bûn danûstandin hebû û tune bû? Xwedê kezeb elhemdullah em hatine vê dê bapîrê min li vir bû diya ba diya diya min li vir bû herdu xaltîkên min li vir bûn xalê min li vir bû tiyê min li vir bû dişa min li vir bû te dît texsîra me nedikir û camêrê dî tirkê jî ji xêrek ji xwe re kiriba texsîra me nedikir Em Melik Îşan heta zarokê me mezin bûn û me hin kirine şivan û me hin kirine xwendevan û me hin kirine bexvan, Xwedê dinyayê qedan. Her hinek bûn tiştek. He? Her hinek bûn tiştek. Her yekî bû tiştek. Xwedê yê xwende nav wa de maye vê şehîd e. Ne xwe hemû ji xwendina xwe hineka sefê çarê jê ge hineka yê şeşê jê ge hineka yê pêncê jê ge re heme wir. Ji xwendinê hez nedikirin yan ji ber ku kar hebû ji ber xwendinê derdiket? Kar hebû wan feqîr bûn tu ne divî bû tu kitêba bikirê qelema bikirê bes xeberê tu hingî du firing bû divê tu keça min î tê çê medresê divê du firinga bidime te hevalê tê tişta kirin xwe tê li wan meyzînî ne wilo kêr nayê ev ê cejn me nedihat erê xwedê xwedê jê ji medresê geran lê ev ê şehîd ketî jê negere heta elhemdullah xwendina xwe kemilan xilas kir erê. Ya dê niha jiyana we çawa ye, hûn debara xwe bi çi dikin? Xwedê qeza bîspazekî me heye, Xwedê em debara xwe pê dikin, Xwedê em nehnasin. Heme Xwedê, heme Xwedê diqedêne. Ez bêjime te heme Xwedê diqedêne. Erê Xwedê. Xwedê ne meaşek tê mala me, ne tiştek heme Xwedê diqedêne. Xwedê Hûn çandiniyê jî nakin, ava gund tune ye, baxçeya danaynin. Xwedê qeza çandinî Em çend in? Şeş in, ma tovê pênc çuwal e. Şeş birana li bavê wan bi, li xwe leva kirin her yekê çuwalek jî neke. Her yek çuwalekên tenekek digihê wan. Deka me çualekên tenekekê bê çi. A Xwedê me ev erdê heye. Me tiştek elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Xwedê diqedênî heke xweşî û heke nexweşî Xwedê diqedênî keçe. Yadê tu çîrokan, stranan, dengbêjiyê nizanî? Ji seba skûla ka zanim. Me ji lawka zanim keza. Xwedê keza me ji lawka nizanim. Çîrokan, te ji berê çîrok ji zarokan re nedigotin? Wela canan behsa rehmetî dikê min digot hol li meydana xizala mawkiye bavê delala û rostema bavê delala çûwa nêçîra xizala yek girtin do dan hevala hol li meydana xizala Rostemê bavê delala yek girtin do birine mala. Ala can ez li jinevîka xwe re dibêjim destê xwe halo çêdikim direqisê. Erê tu jinevîn xwe re dibêjî. Erê jina hevê keçike nekan hal min lê diya xwe bû. Erê walla ne xwe nizanim ne xwedê tu ca xwedê nizanim bireqisim ji canîtiya xwe heta pêrîtiya xwe. Ema tiştê wilo. Di daweta xwe de jî nereqisiyayî. Me ne piçûçik bûm. Daweta min nayê bîra. Yê zarokê te Tu cayê zarokê xwe jî wele halo wextê digo va bûk hat ez çûme pêşiya tirimbêla bûkê û ez dihatime mal. Ne xwe ne reqisî me tu cara. Na wele. Demê tu karekî dikî yan jî neviyên te tên cem te, tu helbestan, şi'rekê tu ji wan re dibêjî. Yeke din tu ji me re bibêjî. Wele carna dibêjin ji pelê darê kirasê meymo ji pelê darê min kirîbû par biharê 100 pîroz bê li bejna yarê cana ji wan re dibêjim. Ji pelê gûzê ji pelê gûzê kirasê meymo ji pelê gûzê 100 pîroz bê li bejna qîzê ez carna ji wan dibêjim xwe. Ji bilî vê tu hîna çi dibêjî? Na wela ez tiştekî dî nabêjim. Ez ê çi dibêjim ked. Tamam saet xweş. Ez ê çi bêjim. Belê temaşevanên hêja her maleke di bajarokê Rûbarya da ku em derbasê dibin em rastî xwezaya wê tên ku weke di dîmen de jî xuya dike ev yek ji malên gundê Rûbarya ye ku em derbasê bûne ew jî bi çîçekên xwe bi gulên xwe bi xwezaya xwe bi darên xwe hatiye xemlandin ji xwe tiştê ku dihêle bajarok yan jî gund xweşik bibin ew jî xwezaya wî bajarokî ye an jî xwezaya wî gundî ye. Belê temaşevan hêja niha jî em li gel jineke din in, em li gel jina bi navê Nadiya ne. Merheba ji te re xaltî. Ehla û sehla ser çava wir bi xêr hatin, ser çava hatin. Tu sax bî, tu çawa yî halê te çi ye? Wallah me saxiya we dibî hema hûn baş bin elhemdulillah me saxiya we dibî. Tu sax bî em jî baş in spas dikin. Xaltî em dixwazin tênekî behsa jiyana xwe bikî. Tu ji kengî ve hatiye vî gundî? Berî ku tu werî robar ya tu li kê derkê te jiyan dikir jiyana te çawa bû? Xwedê beriya em bi xwe li ji gundê Aliya gundikê Teyîb mal bava min li wir e. Berê jî me cîlê me de xwendin kêm bû me xwendiye heta sefê şeşê. Dibistan li gundê we bû medrese? Du gund nêzîkî hev bûn medrese di neqeba me her du gunda de ye, Badiyanê gundikê Teyîb. Heta refa şeşa te xwend? Heta refa şeşa me xwend. Wê demê xwendin çawa bû we bi çi rengî dixwend? Xwedî xwendin berî hingî di wî wextî de staz tanîne, staj sahil tanîne, stazeya ereb tanîne vê derê û yê vê derê dibirine wê derê ji ber xatirê Tilab dûrî mielimê nas bikevin bêhtir bielimin. Bes hingî xwendin baş bû bes tedarî hebû. Stazê ereb tanîn digot illa divê win her tiştî bi erebî biştexilin. Ê me nizanîbû erebî wî wextî. Tilabek danîne nav me de digot wextê yek kurdî ştexilî tên hevê wadê min. Ê em ceza dikirin hingî yan digot distê xwe wa hildin uqûba bû yan lê yan dar li distê min ho didan yan tilab dişiyan nemalê nîv saetê ew tilabê bi kurdî ştexilî saetekê piştî wa dihildiştin uqûba na nûka dişiyan nemalê. Ew ditirsandin ji bo careke di bi kurdî neaxivin. A digot qena em ê wa ceza kin qena bitirsin kurdî neaxivin. Me xwend heta sefê şeşê, sefê şeşê pê de medrese dûr bûn û ez jî ya mezin bûm, ciya min jî nexweş bû, zarokê hûr bûn, î de em nema çûne medresê. Li wir jî karê me çi bû, sewalê me hebû, me şînî diçand, Terektor hebûn, bavê min wa erdê zîraetê digirt, emal digirtin, hingî pembû bûn, nîsk bûn, emal digirtin, em jî bi wan re diçûn. Kemûn bû, kom dikirin, pembû bû, kom dikirin, Heta mûsim xilas dibû dirakirin. Ev kar bû. Av hebû ji ber wê çandiniyê avî gelekî dikirin. Av zehf bû. Bîr hebûn, kehnî hebûn. Ne weke niha cefaf nebû. Av zehf bû, av gelekî zehf bû. Kehnî jî hebûn û bîr jî hebûn. Ema hinek ji wana weke nîsk, kemûn ev beş dihatine çandin. Genim, nîsik. Ema pembû Bîr hebûn, kehnî hebûn av didan. Piştî wê tu zewicî çend sal e te çêbûne tu hatiye vî gundî? Ez 2009 ez hatime vê derê. 14 15 salê min ez hatime vê derê Robariya. Li vê de jî ew jî nefsa mentiqê ye yanî dîsa karê me heywanê me hebûn, me şînî diçand. Yanî me debara xwe bi wê dikir, heywan bû, şînî bû, me debara xwe bi wilo dikir. Çend zaroke te hene? Zarokê min pênc keçik in û çar kurik in. Xwedê ji te re bihêle. Xwedê ji te razî bê, Xwedê we jî bihêle, birakê we, miradê we bike. Sax bê. Niha piraniya miletê vê derê yê ku li Robariya jiyan dike, debara jiyana xwe bi riya çi dike? Xwedê niha di vî wextê de hemû kes nikare pas xwe yikê. Çima hemû kes nikarin? Ê hemû kes nikare ev cîlê niha yê xwendin berê niha me arîkariya dayikê xwe hat kir. Ê niha ev cîlê niha xwendevan in, xwendinê dikin. Ê dayik jî îxtiyar bûne gelek ji wa xweyî dikin û gelek nema dikarin xweyî kin. Xwedê debara gund gelek jê hinek ser sewala. Hinek ser zîraetê ya, ser ajotina terektora ye. Herekê her mal na bi rengekî ye meîşeta we. A. Hûn debara xwe bi çi dikin? Xwedî debara xwe em jî niha em nema karin sewêr xwe bikin ser zîraetê ye. A. Em zîraetê diçênin, genim a. Bej jî hûn diçînin? Xwedî em bej jî diçênin ku av hebê. Weke sala îsal baran nebû. Me me bîrê av dida. A. Bîrên we hene, av heye di gund de jî û li derdora gund, nav erdên we? Xwedê me bi xwe nînin. Bes me weke dibêjê muzerîtî bîrek girtibû, ma pê av dida. Yê ber bîrê me av da, em ê dîtirê hişk bûn. We çi çandibû? Me genim çandibû. Mûsim a we çawa bû? Xwedê mûsim îsal hemû tişt xisar bû yanî. Mesrûfayê gelek hebû, mazot giran bû. Yanî mazot te bermîla mazotê milyonek û nîvê dikirî giran bû. Yanî erê şîn bû bes xisar bû. Xisara xwe nederxist. Xaltî niha li vê derê hûn daran jî naçînin meselen em bêjin darên zeytûnan, darên fistiqan. Xwedî darê zeytûna em diçênin yê. Yanî di nav erda ne li pêşiya mala we. Xwedî no ti meşrû'ê wilo yanî weke dibêjî dîraset heye ku biçênin lê hê dest pê nekirina. Ema di gund bi xwe de bêhtirî xwe darê hejîrana yê tirîna bêhtir yê nacih Hinar in, tirha hejîr in. Ev her sê ne dar di vê axê de dibin a çê dibin. Baxçeyan bîstanan jî danaynin? Belê. Belê wala min baxçeyan haniha jî min çandiya yê distanî, pelê silkana, bexdûnisa, gêzer in, pelê silkana. Te yê havînê neçandî, yê zivistanê çandî? Belê me yê havînê jî çand, ne havînê jî îsot in, bacanê reş in, me ev tiştê wilo ji xwe re çandine. Avîkê xwe yê devê derî de. Tamam, saeta te xweş be. Ya we xweştir, hûn ser çava hatin, xêr û silamet, gelekî bi xêr. Sağ ol. Belê temaşevanên hêja hîna gera me di nava bajarokê Rûbarya de dewam dike. Em derbasî maleke din bûn. Em hatin gel Yadê Nadiya. Yadê tu çawa yî? Halê te çi ye? Baş im Yadê, saxiya te divê. Hemû hûn baş bin em baş in. Saxbî em baş in spas dikin. Yadê emrê te temenê te çiqas ê? Em got bû 60. Her hebê emir dirêj be. Oy Xwedê ji we razî bê Rebbî. Yadê niha destpêkê ji me re behs bike ev robariya ji kengî ve hatiye avakirin, kî destpêkê hatiye vir, çawa ava bûye? Yadê ez wilo nizanim lê ji tarîxa wê ewilî mala mişkî di vir de bûn. Piştî mala mişkî çi qasî me bine nizanim ew tifavekî me ne. Mala Hec Silêman ji gund şeş heft male ji gund dik hatine vêdî û ji xeyrî wê vêce gund boş a. Xwedê ji hemû eşîra tê de hene. Çû çi hene eşîrên di vê derkê de? Hemû tişt hene. Elîka hene, koçer hene, didêra hene. Heme tu bêjî çi eşîr heye heye. Omerka hene. Erê wela. Çi eşîrê dixwazî li herêma Dêrikê li vê derkê hene? Xwedê em elîka ne, em elîka dixwazin. Em elîkî ne. Erê wela em elîkî ne yadê. Çiqas sal bûye ev şên bûye rûbariya? Ê xwedê rûbariya qedîmî ye, mezin e. Ez wilo nizanim tarîxa rûbariya ez mezin e. Erê bi xwedê. Kevn e, kevnar e, ji kevn de hatiye avakirin. Xwedê kevn e. Ewlî Mela Şêx Reşîd hede vê celoka hede bûn, celo ava kiribûn. Piştî xira bû çû min çûna Rimêla Paşa. A niha hê ziyareta û tirbiya tê de ne. Celo de ne. Ez Navê wê çima Rûbarya ye? Çima jê re dibêjin Rûbarya? Dibêjê Rûbarya anî bi rêwengî rêwbarçî di vir re diçûn. Anî diçûn derbas dibûn ji Tirka dihatin ji Iraqê dihatin derbasî welêt dibûn berriyê. Diçûne berriyê. Di vê derê re derbas dibûn diçûn dihatin. Rêwa wa bû rêya wa bû rêya am bû. Hej wilo dibê rêwbar rêwbar anî Rûbarya. Tu bi xwe tu ji vê derê yan tu piştre hatiye vir? Xwedê ez ji Semsaxê gundê me gundê Filaha ya. Semsaxa. Yê Ermeniyan e. Eywa em nav Filaha de ne ez ji wir ez hatime vê dê zewicî. Çend sal e te çêbûne tu hatiye vir? Ê bi xwedê ev çiqas a ev 205 sal a bêhtir ez li vir. Çend zarokê te hene? Û ez bêjim. Elhamdulillah walla min deh zarok hene. Xwedê ji te re bihêle. Ey walla elhamdulillah. Giştî li vê derê ne yan derketine hinek li bajaran ne? Keçeke xwe pê vil vê dê ne me hemû derketîne yek li Kurdistanê dî hemû li Ewropa ne. Ji derve ne. Erê. Erê bi xwedê. Niha tu keçeke xwe û bavê keçikê mane. Na keçik jî dayiye bi zewcel Qamişlowa. Ew qista me dike. Erê. Tu tenê maye. Bi xwedê ez û bavê ya tenê di vî xanî de ne. Ha tu dibînî me ev xanî xweş xor çêkê me gote bêhna me fare bê em dinyayê bînin. Erê. Erê wella. Gundê we çawa ye? Hûn çawa dibînin jiyana li gund? Xwedê jiyana me xweş e, gundê me xweş e. Em hiş hevdû dikin, çi ji eşîrên jî lê em hiş hevdû dikin. Xwedê hemû weke xwe û biran e. Em gelekî hiş hevdû dikin, qîmetê hevdû digirin. Baş in. We berê çi kar dikir li vê derkê li Rûbariya? Ma me çi kar dikir? Me felehet dikir, çandinî dibû, paleyî bû, ev bû. Ziraet bû. Karê ziraetê we dikir? Erê wela xwe pê xwe dikirin. Em diçûne paleyê, em diçûne melûwa. Niha çi karî dikin? Xwedê niha em ji kar ketine. Em rûniştîn em dixwin. Rojên te niha çawa derbas dibin? Xwedê elhamdulillah bi xweşî derbas dibin. Xwedê bi xweşî derbas dibin şikir ji Xwedê re. Em hatin te xwe hazir kiribû tu li rê bû tu kê ku da bû çay? Em çine Dêrikê. Ke aha zaroka ku keyfa me tê adê me çine Dêrikê em ê ser rêya Dêrikê ne. Erê wela. Em zêde we ewere nekin saeta te xweş be. Selama ser çavê me hatên bi xweşî Xwedê Teala emrê we dirêj kê. Sax bê hûn her hebin. Erê wela bi xêr û selamet ser çavê me yadê. Sax bê yadê. Hûn sax bin Rebbî yadê. Belê temaşevan hêja em derbasî maleke din bûn, em derbasî mala Yadê Emîne bûn. Merheba Yadê. Em xêr silam ser çava. Tu sax bî çavnêşin. Yadê tu çawa yî halê te çi ye? Sax ya ta. Xwedê elhamdulillah ha me geda Xwedê me qedênî. Rehmil dê bavê Xwedê Teala we tev de bitirênî. Tu sax bî. Yadê çend zarokê te hene? Xwedê elhamdulillah sê çar çar pênc zarokê me hene. Çar pênc. Çend in? Xwedê çar pênc in pêş. Çar in yan pênc in? Ew zarokê me ne va dibin. Hem kurikê me çar ke şeş keçikê me hene ew jî ne li va dana. Anê Xwedê ji me geran û haf halê me ye wan. Xwedê ji te re bihêle zarokên te. Bi zilamê min nexweş e de mal de ya ser doşeka ye. Xwedê lê rehm bike. Min dê bavê we Xwedê Teala. Zarokê te li vir in yan niha hûn tenê jiyan dikin? Zarokê min do li yek qamişê girkê legê ye. Anê Xwedê çûne ser nesîbê xwe çûne. Xwedê zar min dê bavê we Xwedê Teala we tev de bistirênê. Sabi ya di hinekî behsa jiyana xwe ji me re bike. Jiyana te çawa bû, te çi kar dikir? Me çi kar dikir, me palehî bû, çêlek bûn, pez bûn. Xwedê hingî xweş bû ne weke niha bû. Dinya gelek xweş bû, dawet bûn, şîranî bû. Lê bi Xwedê niha dilê kesî naxwaze. Yekî ji dawetekî bike, şîranîkî bike ew wekî. Dinya Te çi kar dikir berê? Me çar Xwedê me berê berê palehî bû, hewş bûn, çêlek bûn, me zarokê xwe xwedî bîr bûn, ava bîra bûn. Xwedê beroşê me carna kuçkirî bûn, vistire ji derve. Arê bi Xwedê. Me nanê tenûrê jî lê nedixist. Xwedê me nanê tenûr dinan, me çêtinê me Te hevgir dikirin, me hevgir nanê ji keva bûye sêlê bû me çê dikirin. Hûn niha jî nanê tenûrê, nanê sêlê lê naxin? Em çê nakin. Çima hûn niha çê nakin ya dê? Nikarim ez niha taban im gelekî. Em çin ji xwe re nê firnê dikirin em ê çikin. Hîna gelek dayik hene nanê tenûrê lê dixin çê dikin. Xwedê ez niha nikarim. Xwedê ez taban im. Xwedê kesê bi qasê min yanî nizanê nanê tenûrê çêkê. Lê xwedê niha em nikarim. Mala te jî xweş e, te gul, çîçek, dar çandine. Erê vê weke gotî me jî wilo halo heta me halo lê hatin. Hingî em. Gulê çû çi çandine? Ji va gulana re dibêjin çi? Me got xwe ji derve vedayne. Zarokê min çandinê min got bi Xwedê ez nikare dî ve got bi Xwedê ya dê dive tu av dî. Qîma me nayê te av nadî. Tu çala bika jî her tê av dî. Wê dema got em ê çi bikin em ê çi bikin. Darên çi te çandine di nava hewşa xwe de? Gelek dar hene. Erê bi Xwedê darê me zehf in darê me. Xwedê hinek hişk bû hinek bi Xwedê em bijim av. Yê çû çi ne? Darên çû çi ne? Yê çû yê sêva ji xwe yê pirteqan e, yê mengan e, yê tirîn e û yê çi ye navê we? Ha bi Xwedê me ji va pê mijmijan e, av xa hemû ew. Erê. Tenê xizmeta va daran û va gul û çîçekan dikî? A çê dikim, a çê dikim. Xwedê ya cana bên zav nadim em taban me nikima carna dî heme nek bi cîran bêjî wî me xebê me çi pê heme tê avekî berdî. Erê. Sebra te jî bi wan tê, tu av didî pê wext darê. Jî va tê vêna me jî va sala dê. Xwedê taban e jî em cara hine zarok û cîranê me dinewa. Te baxçe jî dananiye ya dê? Baxçe jî dananiye? Belê wela ew jî. Erê bi Xwedê. Çi baxçeyê we de heye te çi çandiye? Niha me bexdûnê me hinek tivrin pelin. Çi ew me çi. Xwedê em naxwin cî lê heme mêvanekî, heme cîranekî, cîranê me ser me de tê. Xwedê em dine we. Hûn çawa ne bi hevdu re miletê gund? Xwedê baş in hemdila. Xwedê em cîranê xwe re Xwedê ew nin pev dikin ew dikin. Xwedê ew jî weke kufra tê me ne. Xwedê Teala vê çê nedê me, zikir reşê nedê me, înşallah Xwedê Teala me jî derbas bike. Xwedê em gelek cîranê hev dû re gelek qenc in. Arê ha va bêje cîranê me rojekê me dengê hev dû nekiye. Ebeden ev ne ser zaroka ne ser tiştekî. Ji hêviya me jî Xwedê em jî ha bêje basta xwe ew neke. Saeta te xweş bê û bi xatirê te ya dê. Min bi xêr û silamet ser çavê me hatîn Xwedê bi we re bê. Xwedê Teala weka dilê we ji we re çêke ya Rabbî. Tu saxbî hûn her hebin. Kesebiyê got jî Xwedê Teala heyfa wa jî werê hêlandin Rabbî kes. Saxbî ya dê bi xatirê te. Bi xêr û silamet ser çavê silafa bikin dê ba. Belê temaşevan hêja bi vî awayî jî îro jî di bernameya Hilma Axê de piştî ku em li bajarokê Robarya yê Dêrika Kantona Cizîrê geriyan Em digihêjin dawiya xeleka me ya îro hetanî xelekeke din li gundekî din bi miletekî din re her bîmînin di nava xweşiyê de.